Nadiya Murad gotarek li Kongresa Amerîka derbarey tawanên DAIŞ beramber Êzidiyan pêşkêş kir. Di gotara xwe de Nadiya Murad ku bûye remza rizgarbûyên Êzidî ji destê DAIŞ, behsê tawanên kuştin û destdirêjî û wan pêşêlkariyan kir ku tîroristên DAIŞ beramber hezaran kiç û jinên Êzidî encam dayne. Piştî hingî behsa rûydanên wê rojê kir ku şeş ji xwişk û birayên wê û dayika wê ji aliyê DAIŞ ve hatine kuştin. Nadiya Murad ragihand jî, Welatên mezin ên wekû Amerîka neşiyan û welatiyên xwe ji hêrişên teroristiyên wekû Orland û Belçîka û Fransa biparêzin. Ev ca çawa kemîneyeka biçûka wekû Êzidî bişêtin berevaniyê ji xwe bike di xakekî de ku bûye bingehê tundrawiyê û terorê. Nadiya Murad got jî, Ew bi xwe rizgar bûye ji destê DAIŞ lê xweşiyê ji azadiya xwe wernagirît ji ber ku heta niha encamderên wê tawanê lêpirsîn digel wan de nehatiye kirin. Amaje bi wê çendî jî kir, kemîneyên wekû Êzidî û Mesîhî û kemîneyên dî eger parêzgarî ji wan nehête kirin, ev e dê ji nav çin û namînin.